Şewata sînemaya Amûdê Wîkîpedya Kurdî Şewata sînemaya Amedê Şewata sînemaya Amedê an jî agirê sînemaya Amûdê heta niha ez dêm Amedê Amûdê di dîroka Kurdan de bûyereke reş û giran e ku di sêzdê sermewaza 1960 de li Amûdê çêbû. Di şeva sêzdê çiriya paşîn de agir ket sînemaya Amûdê û di encamê de 180 an jî di navbera 180 û 283 zarok di nav pêtên agir de mirin. Ji bo piştgiriya Cezayirê, fîlmekî bi navê Cerîmet Nisif el Leyl Ceremiya nîvê şevê ji aliyê dewleta Misrê ve hatibû çêkirin û li pêşkêşî zarokên Amûdê hat kirin. Sînema ku têra 200 zarokî dikir, 500 zarokê hewandî bûn. Wexta 500 zarok di sînemayê de agir dest pê kir, deriyê salonê sînemayê girtî bû. Di vê bûyera kesertijî de 180 di navbera 180 û 283 zarokan Kurd jiyana xwe ji dest da. Li gorî gelek kesan dewleta Sûriyê hevbûyer pêkaniye lê li gor hin şahîdên Şewatê jî agir bi xwe ji ber elektrîkê derketiye. Agirê sînemaya bajarê Amûdê wek semboleka zilm û neheqiyê li gelê Rojavayê Kurdistanê hîn jî hildibe. Mihemed Seîd Axayê Daqorî di vê bûyerê de xelasterê gelek zarokan bû. Di şeva şewata sînemaya Amûdê ji sînemayê ku dişewite bi dehan zarokan derdixe û xilas dike. Di dawiyê de stûnek di ser de hat xwarê û canê xwe ji dest da. Mihemed Seîd Axayê Daqorî Mihemed Seîd Axayê Daqorî zayîn 1928 li Amûdê mirin 13 mijdarê 1960 Amûdê. Xelasterê zarokan e ku di şewata sînemaya Amûdê de ji ber mirinê xilas bûne. Di sala 1928 de li bajarê Amûdê ji dayîk bûye. Navê bavê wî Seîd Axa ye. Mihemedê Seîd Axa biçûkaniya xwe li Amûdê derbas kiriye. Di şeva şewata sînemaya Amûdê ji sînemaya ku dişewite bi dehan zarokan derdixe û xilas dike. Di dawiyê de stûnek di ser de tê xwarê û jiyana xwe ji dest dide.